Lêreya Sûrî. Min got lêreya Sûrî di dîroka xwe de, di dîroka hemû Sûriyê de ew qasî xerab nebûye. Yanî ew qasî lêreya Sûrî bê qîmet, bê nirx nebûye. Careke din bi awayekî mezin çû jêr. Yanî her roj ber bi jêr ve ye û diçe kesek nizane wê li ku derê bisekine. Li hemberî çawa diçe jêr? Li hemberî dolar û dolar û euro û pereyên pound, pereyên biyanî êdî ti qîmet ji lêreya Sûrî re nemaye. Em ê tabloyekê ji we re nîşan bidin. Di dîrokê de min got pereyê Sûrî ev yekemîn car e li ewqas bêqîmet e. Yani bêqîmet, bênirx dibe. Li Şamê her dolarekî Amerîkî 7000 lêreyên Sûrî derbas kiriye. Lê li Rojavayê Kurdistanê û navçeyên di bin kontrola opozisyona Sûrî de her dolarekî Amerîkî bi derdora 7000 lêreyên Sûrî ye. Nirxê dolar çawa ye? Vê ji we re bêjim. Yani li ku derî li ku derê her dolarek bi çend lêreyên Sûrî ye? Cizîra Rojavayê Kurdistanê yani parêzgeha Hesekê bi taybetî li Qamişlo li navçeyên din ên Rêveberiya Xweser jî her dolarekî Amerîkî bûye bi 6760 lêreyên Sûrî. Ev li Idlibê ye. Li Idlibê her dolarekî Amerîkî li Idlibê bi 6760 lêreyên Sûrî ye. Li Şamê paytexta Sûriyê her dolarekî Amerîkî min got 7000 û jor ve yanî 7000 lêreyên Sûrî derbas kiriye li Şam û li Helebê. Heleb weke paytexta pîşesazî ya Sûrî jî tê naskirin. Li wê derê jî her dolarekî Amerîkî bi bêhtirî 7000 lêreyên Sûriyê. Li navçeyên hikûmeta Sûriyê bi taybetî li Şam paytexta wî welatî û Helebê min behs kir bihayê lêreyê Sûrî derdora 100 heta 240 lêreyan ji navçeyên din ên Rêveberiya Xweser û Opozisyona Sûriyê kêmtir e. Hûn dibînin li vê tabloyê ev yanî 100 heta 240 lêreyên Sûrî kêmtir e li gora cihên din yanî li gora deverên di bin kontrola Rêveberiya Xweser de li gora deverên di bin kontrola opozisyona Sûriyê de bi taybetî Idlib. Yanî bi kurtî lêreya Sûrî îro gelekî xerab bû rewşa wê yanî ewqas rewşa wê nexweş bû ku di dîroka xwe de evqasî xerab nebûye.